Diyar e ev biryara dirêjkirina girbestê va ku şivêdî hatiye dan Serokê Amerîka Donald Trumpî daye boye ku demeka kurt bide aliyên nakokên Îranê da ku li ser peşinyareka yekgirtî rêk bikevin. Eger ne ev agirbeste eva ku roja sêşembiyê biryar li ser day dê bi dumahî ketin. Ez dixwazim bala bikişîn me ser axaftinên ku Axios belav kirîn li ser zar û zanyariyên sê berpirsên Emerîkî li ser eva ku çêbûyî heta ku geştiya hindê Trump biryar li ser dirêjkirina agirbestê bide 48 saetên borî çi çêbû heta ku ev biryare hatiye dan. Diyar e Trump amade ye sê bo heta pênc rojan agirbestê dirêj biket da ku aliyên nakokên Îranê xwe rêk bixin, gotiye ku ev deme ya vekirî nabît ma weke kirawe nabêt. Danûstankarên Trumpî bi nerîna wan hêjta eger heye ku rêkeftinek bihête encamdan. Lê ya ku jê aciz in, nîgeran in ew e ku dibît li Tehranê kesek di deselatê de nebîtin li ser rêkeftinê okey biket yan jî bêjît belê em razî ne. Kêşe ew ye ku serek bo desthilatê nîne. Mujteba Xamnayî rêberê bala bi zehmet peywendî pê tête kirin. Generalên Spa Pasdaran ku nûke kontrola welatî kirîne, li ser stratejiyetê li gel danûstankarên sivîlên Îranî bi aşkirayî nakokin. Nûke dirzek boşayiyeka mezin di navbera danûstankaran li aliyekî li aliyê dî aliyê serbazî Spa Pasdaran e çêbûye. Hîç ji wan layan ku Spa Pasdaran e li gel danûstankaran e nagehine rêberê bala. Destê wan nagehîtê û ewî jî bersiv nînin. Ev e kêşeyeka mezin bo danûstandinan çêdiket. Berpirsên Emrîkî bo yekem car piştî xula yekem a gotûbêjên Îslamabadê dest pê kiriye ev zanyariye bi dest gehiştiye û bi çavên xwe dîtiye ku nakokî hene di nav desthilata Îranê, danûstankarên Îranê li gel biryarbidestên Îranê ku kesek nîne vê yeklayî bike. Dema ku Fermandeyê Spa Pasdaran Jeneral Ehmed Wehîdî gel cêgirên xwe Piraniya wan xalan red kirin ku danûstankarên Îranê bi xwe pêşinyar kiribûn, bi xwe behs kiribûn gel Emerîkiyan. Spa pazaran hatin hemî li aliyekî danan got em ne razî ne. Nakokiyên roja Înî diyar e ev e aşkira kir dema ku Ebas Eraqçî wezîrê derve vekirina Tengava Hormuzê ragehand, spa pasdaran red kir ev ê biryarê cêbecê bikir, ewan dest bi hêrişan kir, êrişî yên aşkira bûn li ser wî. Ev bûşayî, ev valatiye kêşeyeke mezin dirust kir. Ji encamê çi çêbûye? Yek ji encaman yên kuştina Elî Larîcanî, sekreterê berê Encumena Bilind a Asayîşa Nîştimanî ya Îranê ye ji aliyê Îsraîlê ve. Larîcanî desthilat û kêşeya siyasî ew dikir ku biryar her du pêk ve girê dan ku biryardan ya Îranê bi yek girtûyî bimînît. Yanî meseleyên siyasî û desthilatê hemî wisa dikirin ku yek biryar bin, yek deng bin. Berpirsekî Emerîkî gotiye, cêgirê wî, cêgirê Larîcanî Mihemed Baqir Zulqedir ku nikel cihê wî hatiye danan, şûla wî hevahengiya di navbera Spa Pasdaran, Serkirdayetiya Sivîl wekû hikûmet li gel Rêberê Bala. Lê gelek yê karîger nîne, ew rol negêraye bi başî. Ev e axiftina wan e gotiye ji aliyê siyasî ve gelekê lawaz e, weke Elî Larîcanî nîne û nebûye. Di van 48 saetan de çi çêbû ku Donald Trumpê Serokê Amerîka gehişta biryara dirêjkirina agirbestê? Ew bû dema ku cegirê wî D. Vance yê J. D. Vance yê hazir bû, çantê wî jî pir kirî bûn da ku geştê biket bo Îslamabadê da ku serokatiya xwe la duem ya gotûbêjên aştiyê biket li Pakistanê. Lê ji bilî wê yanî ji şîna ku biçît seferê biket, çaverê wê dikir ku jeneralên Spa Pasdaran ku nûke kontrola Îranê destê wan daye, rê bidin ku Qalîbaf û Iraqçî geştê bikin bo Pakistanê da ku wan bibînît. Yanî ewan rê pê nedaye şanda danûstankar seferê biket ber bi Pakistanê. Êvariya roja Duşembiyê wisa diyar bû ku Îraniyan hindek amaje hebûn dê bi nêvendgîriya Pakistaniyan dê dest bi gotûbêjan bikin lê heta ku roja Sêşembiyê spêdê ev amaje neman. Êdî li cihê wê daxwaza hilgirtina dorpêça deryayî ya Amerîka li ser Tengava Hurmuzê hate kirin. Ev ca di wî demî de balafira Air Force Two bû çendîn saetan li ser rêrewê firînê hazir bû da ku JD Vance û Stafayî ben bû Pakistanê lê pişîngê diyar bû ku ev geşte nahête kirin. Şandiyên Koşka Spî, Steve Witkoff û Jared Kushner ew li Miami bûn biryar e ji wê re biçin bo Îslamabadê lê ji bilî wê ew ji şîna ku wê bikin li şûna wê çûn di nava firokeyeke hikûmetê de bûn çûn bo Washingtonê da ku civîneka bi lez bikin. Piştî nîvriya roja Sêşembiyê bi dema Amerîka, Trump li gel tîma Asayîşa Niştimaniya welatê xwe kom bû. JD Vance tê de, Witkoff e, Kushner e. Marco Rubio wezîrê derve ye, wezîrê berevaniyê ye, Rêveberê CIA ye li gel General Dan Kane ku serokê erkanê hevbeşê û berpirsên dî yên bala hebûne. Ewan civîneka bilez kir. Du bijarde li ber destê wan bûn. Yan hêrişeka mezin bû ser jêrxana wizeya Îranê wekî beriya nûke wan geft kir, yan jî demaka zêdetir bidene diplomasiyetê agirbestê dirêj kin heka ta ku digehne rêkeftinekê. Diyar e li dûmahîkê diplomasiyet hilbijartiye. Diyar e Trump nerîna wî li Amerîka nûke ji aliyê serbazî ve hemî tişt bi dest ve înayne ku di vî şerî de divê bi dest ve bînîtin. Ji ber wê jî divêtin di vî şerî derkevîtin. Heta ku bijardeyeka dî hebît hemiyan dê taqî ken. Jinî dê biryara serbazî den eger hat û çi bijarde li ber destî neman. Serçawayekî Emerîkî li nizîkî Trump gotiye ku bêguman derdikevît êdî Trump êdî nevêt hêza serbazî bi kar bînîtin, biryar daye êdî şer bi dûmahîk bihêt. Lê eger hat û navbeynkariya Pakistanê nikarî neşiya di dema ku Trump danaye bo Îranê Wisa beşdariya Îranê di gotûbêjan de misûger biket, wê gavê eger hat û ev kara nehate kirin, bijardeya serbazî carekay dê vegerîte ser mêzê. Yanî kurt û pixt, derfeta diplomasiyetê ya berdewam e heta ku Îran tête ser mêza gotûbêjan bi navbeynkariya Pakistanê. Eger hat û Îran nehat, careka dî. Bijardeya serbazî, bijardeyeka gelek a pêzer ber destê Serokê Amerîka Donald Trump e.